Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 41. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu iyadetin nisa'ir raculel marida. Ev beşa he derheqê wê de ye ku ka jin dikarin biçin serdana zelamên nexweş. Yanî mêrik zelamik nexweş bikeve ka jin karin çi sera wî an na. An el Harith ibn Abdullah el Ansarî hedîsa 503 ji Harisê kurê Abdullahê Ensarî hate neqilkirin dibêje Ra'eytu Umme Derdai ala rihaliha a'wadun leyse aleyha ghişaun aideten li raculin min ehlil mescidi min el ensar. Bêje me Ummu Derda dît. Ummu Derda sehabîkek ya peyğamberê Xwedê ya meşhûr e û sehabîkek mezin e, jin e. Vêca me ew dît ser deva wê hewdeç hebî. Hewdeç têke ew dera welî mezelûkek biçûk ser pişta devê dorka tê avakirin, dûra wê jî perdê perde dikine û jin tê de rû dine. Vêca ew darik hebîn lê belê dûra wê perde nekirî bî. Vêca ser deva xwe siwar bibî aleyha ghişaun leyse aleyha ghişaun perde li ser wê hewdeca wê nebî. Yani kifş bî ew hewdec aideten li raculin min ehlil mescidi min el ensar. Ji zelamek ehlê cemaetê, ehlê mescidê yani daim bi timî mudawimê mescida peyğamberê Xwedê bî zelamek nexweş ket ew Ummu Derda ço serdana wî çû sera wî nexweşê. Em ji vê hûrî fêhm dikî guru usul, adab û bê fitne û bê dedîqodû bêje ev işte ev filan jin çû serdana filan kesê yanî tiştê welî nav re tune bin yanî welî normal welî bi usul welî bi adet jin jî karin biçin serdana zelamên nexweş. Jinên wê Ummu Derdayê ne ku mesela em bijî yekê ciwan yanî bibe sebebê fitnê dedîqodûyê ew na wey de normal bi normal usul û adet jin jî karin biçin serdana nexweşên mêr û malime cîrane em bijî an nasa biçe serdana wê xem nake. Babu men kerihe lil aidi en yanzura ila el fuduli min el beyt. Ev beşa hel derheqê wê de ye ku yeke biçe serdana nexweşekê vêca ku çiqo kirê te çavê xwe malê bigerîne. Mesela haşa jinik ya malê bigerîne, keçik ya malê çavê xwe bigerîne lê binêre ev çiqo tiştê kirê te. Babu men kerihe lil aidi yani aid ew ê ku çavê xwe digerîne en yanzura ila el fuduli aid ew ê ku çi serdana nexweşekê en yanzura ila el fuduli min el beyt. Yani ew tişta jê re ne lazim û ne babet be ne munasib be lê binêre mala nexweşî de li wa tişta binêre ev tiştek mekruh e. Ev derheqê vê de ye. Hadîsa 531 An Abdullah ibn el-Huzeyl qal Abdullah kurê Huzeyl hatiye neqilkirin dibêje دخل عبد الله بن مسعود على مريض يعوده ومعه قوم. عبد الله كره مسعود چو مالا نخوشه سردانوی سردانوی نخوشه و معه قوم. بجا هن مروف جی پیرابی یعنی عبدالله را چون سردانوی نخوشه و فی البیت امرأتون وجا لوی مال داجی جنیکی کبی فجعل رجل من القوم ينظر الى المرأة. وجا یک واین کوب عبدالله را هاتین مالا یه نخوش زلامک شوا جنکه نری جنکه نری. فقال له عبد الله عبد الله قلت لو انفقعت عينك كان خيرا لك. جوت در کتب یا اشترا خیرتر بی شوی نظره لوی نرینه. ولی کو بش پشتی در کتی گوت یه کو. Li wê wê bêhnê re firseta xwe dîtiye walî firsetek munasib de gotiye êdî em nizanim. Vêca gotiye eger çevê te derketibiya tu mobiyoyî bêçev pêçav ji wê nêrîna wê nêrîna jinko namahrem jinko ne yanî ne helalê te ji wê nêrînê ji te re xêrtir bî. Ew qota tiştî kirêt kir. Babul iyadeti min ramet. Gelo ev ev bêşa hel derheqê wê de ye ku gelo mû biçe serdana nexweşekî çevê wî biêşî. Yanî serdana yanî ew însanê ku ew nexweşê ku çevê xwe rehetsiz e. Çevê wî nexweş e. Çevê wî kul bîye. Mû çi serdana yê welî an na yanî ew jî nexweşî tê hesabê. Hedîsa 532. An Zeyd ibn Erqem radiyallahu anhu qal, Ramidet eyneyye fe'adeni nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Zeydê kurê Erqem hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Çevê me nexweş ket. Çevê me kul bî. Fe'adeni nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hat serdana me. Hat Weke nexweşekî xwe serdana me got ku çavê te çon e filan. Thumma qale, Ya Zeydu lew enne eyneke lema biha keyfe kunte tasne'u? Vêca hûlî ji min pirsî. Melim Pêxemberê Xwedê pê re samîmî bî. Got, Ya Zeyd, eger em bêjî Xwedê neke, çavê te bi timî yanî bineqo, bi timî te nedîto. Bi timî û çavê te mesela kûr bibiya, tê çi bikira? Qale kuntu asbiru we ehtesibu. Got min got ya Resûlê Xwedê min ê sebir kira û xêr û mukafata sebra xwe ji Xwedê bixwesta. Yanî min ê sebir kira li ser vê musîbetê û min ê gote ya Rebbî te da min te bir û tu min ji xêra wê mehrûm nekî. Min ê hû bikira. Qale lew enne eyneke lema biha thumma saberte wehtesebte kane sewabukel cennete. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Eger çevê te bi timî biço û vêca te jî wey te gotî sebir bikira û xêr û mukafata xêr û mukafata xwe ji Xwedê bixwesta, mukafata te cinnet bî. Rebbil Alemînê cinnet bikira nesîbê te. Hedîsa 533. An Elî An Elî ibn Zeyd عن القاسم بن محمد أن رجلا من أصحاب محمد ذهب بصره فعادوه. Eliyê kurê Zeydê Eliyê kurê Zeyd hatiye neqilkirin, ew jî ji Qasimê kurê Muhammed neqil kiriye ku Zelamek ji sehabiyên Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh wesellem çevê xwe winda kir, çevê wî kûr bîn, fe'adûhû. Vêca sehabiyên Pêxemberê Xwedê çûn serdana wî. Çûn serdana wî, yanî malê çevê xwe winda kir, çevê wî kûr bî. Feqale, Kuntu urîduhuma lianzura ile'n-nebiyyi sallallahu aleyh weselleme. Min çira ev çavên hedivan hî Pêxemberê Xwedê ser heyatê min lî binêriya. Piştî Pêxemberê Xwedê ço, êdî ewî pêxember nebînim. Yanî Pêxemberê Xwedê wefat kir û ewî nabînim. Çi min ew çev heyîn, çi min tine. Bêje, dîsa ez tekrar dikim, Urîduhuma lianzura ila nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Min ev çev divon de qene epî wa çava li Pêxemberê Xwedê binêrim. Pêxemberê Xwedê bibînim. Feemma îza qubida nebîyu sallallahu aleyhi ve sellem. Lê belê piştî Pêxemberê Xwedê wefat kir, çû, fewellahî ma yesurrunî enne ma bihima bi zabyin min zibai tibalete. Ev sond dixwim Xwedê, çavên min wey çavên ceylana. Ew ceylanên Tîbalê, Tîbale navê mewqi'eke li Yemenê, ew çev wey çevê Tîbalê jî bin miho jî nînin. Yanî çi ew çev me heyîn çi tine, malûme çavê ceylana, çavê xezala, çav ew gev çav gel spehîne, çavê min wey wa jî bin min navê yanî ji min re ne gele xem e, ez gel ji xwe re nakim derd, kul. Hedîsa 534. An Enes radiyallahu anhu qal, Semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yequl. Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Min ji pêxemberê Xwedê hûlî seh kir. Digota, Qal Allahu Azze we Celle. Vêca Pêxemberê Xwedê ji Rebbê xwe neqil dikir. Ev hedîsa hedîsa qudsî ye, dibêje Rebbil Alemîn hûlî gotiye, Îza bteleytuhu bi habîbetihi yurîdu eyneyhi thumma sabara awwadtuhul cennete. Ez çavê ebdê xwe jê bistînim. Ez Yanî musîbeta çavwendakirinê, çavkûriyê bidim evdê xwe, ew çavên ku li ber dilê wî şîrîn e. Malê me çavê me bije bînahiya me, bînahî, bînahiya, bînahiya çavê me. Yanî bîna çavê me gelek li ber me şîrîn e. Ti belkî ti e'dayê laşê me wey çavê me muhîm yanî li ber me şîrîn tinîne. Hebîbe manaya ew e. Hebîbe ew e ku ew çavê ku evdê min gelek hejî dike. Me Ew jê stand, min musîbeta wê xist çavê wî da û summa sebera, piştî hingê ew evdê min sebir bike, awwadtuhul cennete, ez ê bedelê wê û ji bo mukafata wê cinnetê bidimê, ez ê bedelê wo çava cinnetê bidim evdê xwe, eger sebir sebrê ser bike. Hedîsa 535 An Ebî Umamete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Ebû Umame hate neqilkirin Xwedê jê razî be û cê ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye dibêje Yeqûlullahu yebne Adem îza exeztu kerîmeteyke feseberta inde's-sedmeti wehtesebte lem arda leke sewaben dûnel cenne Pêxemberê Xwedê dibêje Rebbil Alemîn hûlî dibêje. Dîsa hedîsa qudsî ya Pêxemberê Xwedê vê îştexaliyê, vê peyvê ji Rebbê xwe Rebbil Alemîn neqil dike dibêje, Xwedê hûrî dibêje, Ey îbnê Adem, ya benî Adem, ya îbnê Adem, ey kurê Adem, îza exeztu kerîmeteke, ew çavên tê cem te gelek bi qîmet, wextê min ji te standiye, feseberte inde sedmetî, vêca Hî welî germê germê da. Welî ew wextê min çevê te ji te standî û wo roja da. Hî welî musîbeta te germ li germê germê da. Tu sebrê bikî. Melûm e piştî zeman ser re çûm û dielime. Xwedê neynî serê kesê. Dielime musîbet. Yanî musîbet êdî ji mo re dibe weke tiştek normal. Lê belê sebir kengê lazim e? Sadma a ûla da. Yanî ew şoqa li sêrî da. Ew yanî dijwariya, ew germe, ew germahiya li serê musîbetê da. Li wê, wê hingê, wê hengamê tu sebrê bikî wehtesebte, vêca tu xêra xwe jî, mukafata vê jî ji min bixwazî, tu bêjî ez ê sebrê bikim, deqena Xwedê mukafatê bide min, xêra xwe, mukafata xwe Ucreta xwe ji min bixwazî, lem arda leke sewaben dûnel cenne, ji xeynî cinnetê e ne razî me bi ti mukafata. Yanî em mukafatê hirawî re mukafatên biçûk nakim nesîbê te, mukafata mezin a ji hemiya meztir ku cinnet e ez ê wê bidim te, ji xeynî wê e ne razî me bi ti mukafata te ey ebdê min. Babu eyne yeq'udul aidu. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka wextê mû çaye serdana nexweşekê mû rûnî kûdê. Mû rûnî ber pê wî, mû rûnî ber tanişta wî, mû rûnî ber serê wî, mû rûnî ji wî dûr, nîzîk, mû rûnî kû de rûnî yanî bo yanî kû de nexweş, bo kû de nexweş. Hedîsa 536 An İbn Abbas radiyallahu anhuma qal, Kana an-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem iza ada'l marida celese inde re'sihi thumma qala thumma qala seb'a merratin. Ji İbn Abbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê wextê diço serdana nexweşekê, diço sera nexweşekê, iza ada'l marida celese inde re'sihi, li ber serê wî rûdinişto. Nîzîk serê wî rûdinişta. Thumma qale, piştîngê seb'a merratin heft neqla hûlî digota, piştîngê heft neqla hûlî digota, Es'elullahel azîm, Rebbel arşil azîm en yeşfîke. Ez ji Rebbê xwe yê mezin û Xwedanê wî erş ji wî Xwedanê wî erşê mezin dixwazim ku şifayê bide te. Ez em vê ji ber pîş xwe re em wextê çûyî serdana nexweşa em hûlî dua bikî. Diqana Xwedê şifayê bide wî nexweşê. Es'elullahel azîm Rebbel arşil azîm en yeşfîke. Eş wî Xwedayê mezin, ji Xweda ji xweyê erşê mezin ku Rebbil Alemîn e dixwazim ku şifayê bide te. Rebbê erşê mezin çi ye? Yanî Rebbê cemî'ê kaînatê, cemî'ê vê alema mezin. Yanî vê aleme he memleke weke memleketekê, weke bajarekê edare dike. Ti tiştê ji bîr nake welî sewq û îdare dike. Rabbul Arşul Azîm mana wê ew e. Xweyê erşê mezin. Text, erş mana text e. Padîşah, Rabbul Alemîn weke padîşahekê vê alema hev stêrova b, rojava b, heyvava b, heywanatava b, nebatatava b, cinnava b, insanava b, milyaketava hemiyê îdare dike û sultanê hemî alemê ye. Eş wî sultanê mezin ku Rabbê mezin, Xwedayê mezin dixwazim ku şifayê bide te. Fe în kane fî ecelihî fî ecelihî te'xîrun ûfiye fî mîn weca'ihî. Eger hî ecelê wî nehtibiya, yanî ew nexweş hî ecelê wî nehtibiya, yanî malê wextê ecel hat çare nîne. Di tişt di tişt hene çara wê nîne. Yek mirin, yek extiyarî. Çara vê nîne, eger hî ecelê wî nehtibiya, hî emrê wî mabiya, Rebbil Alemîn muheqeq şifa didayê. Ew nexweşiya wî ser sehl dikir, ser radikir bi bereketa dua Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. Hedîsa 537 537 An Rebî ibn Ebdillahî qal, Ji Rebî'ê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Zehebtu me'el Hesenî îlâ Qetadete ne'ûduhu. Dibêje, Em digel Hesen, Hesenê Basrî, em çûy cem Qetade. Zehebtu me'el Ez digel Hesenê Basrî çûm cem Qetade ne'ûduhu. Em çûy serdana wî. Nexweş bû em Qetade, em çûy serdana wî. Feqe'ede inde re'sihî fese'elehu. Hesenê Basrî rûnişt ber serê, nik serê Qetade û halê wî pirsî, fese'elehu, halê wî pirsî tu çawa nî, nexweşiya te çawa ne? Thumme de'a lehu, piştînkê jê re hûlî dua kir, qal, Allahümme şfî qelbehu weşfî seqmehu, Ya Rabbî tu şifayê bidî qelbê wî. Ya Rabbî tu şifayê bidî nexweşiya wî. Malûm e qelb yanî yanî nexweşiya wî ya manewî û maddî. Yanî ya mana qelb ew e yanî Ew heyata wî ya manewî, heyata wî ya dînî û heyata qelbê wî ya manewî û tu şîfayê bidî nexweşiya wî, şîfayê bidî qelbê wî. Tu qelbê wî sax bikî û silamet bikî û tu nexweşiya wî jî sax bikî. Babu ma ya'melu r-raculu fî beytihî. Ev bêje her derheqê meseleyek di de ne ne derheqê nexweşa de ye, meseleyekek cuda de ye. Ew çi ye? Ka zelam, mêrek li mala xwe de çi bike? Zelam yek ji me. Mesela em li mala xwe de çi bikî? Em em bîjî ez bavê vê malê me û ez destê xwe nadim ti bî tişta, ez eleqa xwe ji ti tiştê ji malê nayînime, hoykariya jin û kilfetê xwe nakime. Na, ez Reîsê malê me her tişt bila bê ber pê me. Em ê we çêkî yan em çawa tevgeriyê li mala xwe de bikî, bi jina xwe re, bi zarokê xwe re çawa tevgeriyê bikî, ev bêşe hel derheqê wê de ye. Babu ma ya'melu raculu fî beytî, ka zelamêk li mala xwe de çi bike? Ev bêşe hel derheqê vê de ye. Hedîsa 538. 538 An el-Eswedî qale, Se'eltu Aîşete radiyallahu anha ma kane yasna'u n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fî ehlihî. Ji Eswed hatiye neqilkirin dibêje, Min ji Aîşê pirsî. Yanî diya mumina, jina Pêxemberê Xwedê Aîşe, min jê pirsî, Ma kane yasna'u n-nebiyyu fî beytihî, Gelo Pêxemberê Xwedê li mala xwe de çi dikir? Wextê teht ji mizgeftê an ji seferê an jîhad, cîhadê, tehta mala xwe li mal de çi dikir? Nav ehl û mal, ehl û zarokê xwe de, jin û zarokê xwe de çi dikira Pêxemberê Xwedê? Feqalet, Ayîşê hûlî ji min re got, Kane yekûnu fî mihnetê ehlîhî, xizmeta ehlê mala xwe de bî. Çi lazim biya ew dikir. Mihnet mana yanî xizmet û wezîfa ehlê mala xwe dabî. Feîza hadarat es-salatu xeraca wextê demo wextê nimêjê tehto derketo diço mizgeftê. Wey di wextê tehto mol ku çi xizmet hebiyo li molê de. Ew dikir, xizmeta jin û zarokê xwe dabî pêxemberê Xwedê. Nagota ez reîsê dewletê me, ez pêxemberê Xwedê me. Efendim Cebraîl wehyê tîne ji min re. O ez destê xwe yanî nadim tibbî tişta. Ev jinên me hene, xizmetçiyên me hene bila ew bikin. No. Pêxemberê Xwedê li mala xwe de li xizmeta ehl û zarokê xwe, jin û zarokê xwe de bî, Feiza hadarat es-salatu xerac, wextê dema wextê nimêjê te to derdiket diço nimêjê mizgeftê. Hedîsa 539 An Ibn Zubeyrî radiyallahu anhuma qale, Seeltu Aîşete radiyallahu anha, ma kane n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ya'melu fî beytihî? Ji Zubeyr hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, ji Ibn Zubeyr. Ji Abdullahê kurê Zubeyr. Kî ye Abdullahê kurê Zubeyr? Xweharziyê Aîşe ye. Yanî kurê Esmayê ye. Esma yanî ew jî keça Ebû Bekir e, Aîşe jî keça Ebû Bekir e. Bica min ji xaleta xwe, xaltîka xwe pirsî. Gelo Pêxemberê Xwedê wextê li mal çi dikir? Ma kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ya'melu fî beytihî? Li mala xwe de çi dikir? Qale, Yaxsifu ne'lehu ve ye'melu ma ye'melu r-reculu fî beytihî. Pîlava xwe pîne dikir, pîlava xwe yanî sola xwe te'mîr dikir. Ka mêrik normal, zelamik normal li mala xwe de çi dikir, yek şewe li mala xwe de çi dikir, ewî jî ew, ewî jî ew dikir. Yanî ti ne tiştê fewqel'ade nakir. Ve ye'melu ma ye'melu r-reculu fî beytihî. Yanî pîlava xwe temîr dikir, cilkê xwe didiriya, cilkê xwe paqij dikir. Welî yanî carna mal dimalişt, carna em em bêjî peza xwe didûht, didûşt yanî miha xwe an bizina xwe didûht. Yanî ev weke şivan a. Pêxemberê Xweda eynî weke weke me bî. Canê min fidayê wî. Pêxemberê Xwedê hûlî bî. Yanî ev ji me re mînakê gelek gelek muhîm e. Lazim e em wê pêxemberê Xwedê bî aleyhî selatu weselam. Belê. Hedîsa 540 An İbn Zubeyr radiyallahu anhuma qal, Seeltu Aîşete ma kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yasna'u fî beytihî? Dîsa ji İbn Zubeyr hate neqilkirin, min pirsî, ji Aîşê pirsî, Pêxemberê Xwedê li mala xwe de çi dikir? Qalet, Ma yasna'u ahadukum fî beytihî. Ka yek ji hewe, yekî ji hewe li mala xwe de çi çi dikira, ew jî ew dikir. Yanî xweş însanên de cuda û ferqlî nakir, nagirt. Mesel çi dikir? Yaxsifu ne'le, pîlava xwe pîne dikir. Ve yerqe'u thewbe, Cilê xwe, pîlava xwe temîr dikir, sola xwe temîr dikir, cilê xwe pîne dikir, cilê qetayî pîne dikir, temîr dikir, we yexît, didiriya, yanî cilê xwe didiriya. Em bijim no do terzî, an mesela no bira sûkê, no ewî zemanê welî nebî, yanî peyamber xwe bi xwe derzî, cilê xwe didiriya û pîne pîne dikir, pîlava xwe temîr dikir, sola xwe temîr dikir, ev tiştê hew dikiran. Belê, hedîsa 541 An Umrete radiyallahu an Emrete qale, qîle li Aîşete radiyallahu anha ji Emretê hate neqilkirin, dibêje, Hûlî ji Aîşê hat pirsîn. Cema Aîşe hûlî hat pirsîn, Maza kane Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme ye'melu fî beytihî? Pêxemberê Xwedê li mala xwe de çi dikir? Çi îş dikir? Çawa tevgerî dikir? Qalet kane beşeran minel beşer. We beşerek ji beşera bî, mirovek ji mirova bî, însanek ji însana bî, yanî însanek normal bî. Yeflî thewbehu we yehlîbu şatehu. Cilê xwe paqij dikir. Yani meselen bijî qirêjek pêva bîya an heşerekek pêva bîya ew jê dineqand, jê tavêt. We yehlîbu şatehu. Pazê xwe didûht, bizina xwe an mêhka xwe destê xwe didûhta. Hût kir. Tabî ev mînak in. Ne ku Allah mesela cilê xwe paq, paqij dike, îş û karê wî cil paqij dike an heywan dûhtin bî. Yanî ku çi îş keva keta terafê wî ew peytaniya. Hedîsa 248 Bab bibûrin, bibûrînin, ne, ne hedîsa 248 Hedîsa 542 babê yanî bêşa 248 Babu îza ehebbe r-reculu exahu felyu'limhu. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku wextê zelamek heş birayê xwe yê misilman bike, yanî yek ji me heş yekê din bike. Ji bo Xwedê bila jê re bêje, bêje wela ez hez te dikim û exlaqê te xweş e û dost min dostbîniya te divê û min divê ev te re dost bime. Yanî ez hez te dikim muhebeta te li dilê min de heye bila vê jê re bêje. Ev beşa ha li derheqê vê vê mijarê de ye. Hedîsa 542 An el-Miqdad ibn Ma'dî Kerîb radiyallahu anhu qal, Ji Miqdadê kurê Ma'dî Kerîb, ji Miqdadê kurê Ma'dî Kerîb hatiye neqilkirin dibêje, Qal el-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza ahabbe ahadukum axahu felyu'limhu ennehu ahabbehu, Wextê yekî ji hewe heş birayê xwe yê misilman kiriye, Bila pê pê bide zanîn. Bila pê bide zanîn, bila jê re bêje ennehu ehabbehu ku hez jê dike. Bila muhebbeta xwe pê wî bi wî bide zanîn. Bila bêje ez hez te dikim bira. Hedîsa 548 543 An Mucahidin qale laqiyeni raculun min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Mucahid hatiye neqilkirin. Sehabî tabiînêk mezin e, alimêk mezin e Mucahid. Dibêje zelamek ji sehabiyên pêxemberê Xwedê rasta min hat. Feexeze bimenkibeyî, bimenkibî bi milê min re girt, hûlî bi milê min re girt weke dostekê, weke dostek ezîz, min werayî. Yanî şûn min va, piş min bi milê min re girt, milê min re girt. Qale, Ema înnî uhîbbuke. Yanî hoya te jî hebe ez hez te dikim. Tu bizanbî ez hez te dikim. Qale, Ehebbekellezî ehbebtenî lehu. Vêca got Mucahid jî jê re hûnî got, Ew Xwedayê ku te ji bo wî te ji bo wî hez min kirî hez te bike. Ya sehabiyê Pêxemberê Xwedê. Ew Xwedayê ku ji bo wechê wî, ji bo rizaa wî ne ji bo menfeatêk dinyayê te Ji bo menfeat, ji bo rizaa wî te heşmê kirî, ew Xweda jî heş te bike. Feqale, Lew lewla enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qale, Îza ehebbe r-reculu r-recule felyuxbirhu ennehu ehebbehu ma exbertuke. Eger Pêxemberê Xwedê negotibiya ku wextê yekî ji hewe heş birayê xwe yê misilman bike, bila jê re bêje, eger hûlî negotibiya, Ma exbertuke. Min ji te re nagoto. Min ê xefî xefî û welî bi sirrî min ê heşt te bikira lê min ji te re eşkere nagoto heşt te dikim ji bo Xwedê. Pêxemberê Xwedê hûlî tawsiye li me kir. Ji ber wê qasê ez ji te re dibêjim. Qale, Thumma exeze ya'ridu aleyye el-xitbete. Piştî hingê teklîfa cariyekek ya xwe yanî keçikek ya li mala xwe de teklîfa wê kir got bila ez ê min dive ez bidim te. Ez heşte dikim tu zelamek alim î min dive ez vê keçikê li te mehr bikim. Cariye mana yanî kula jin e jî mana wê jî heye mana keçikê jî heye. Yanî keçikek mala wî de hebî ko yo wî ko yê yek de veca teklîfa wê ji min re kir ez pê re bizewicim got min dive ez vê te mehr bikim. Yanî hey te bivê tu bizewicî ez ê vê vê keçika xwe vê keçikê bidim te. Qale, Ema înne indena cariyeten got cariyekek cariyekek li nik me heye ema în ema înneha ewra û lê belê çevik çevê wê hewl e. Çevê wê hewl e jî ha qusûra wê jî dibêje ha. Yanî ti ti tiştê no veşêre ha. Yanî divê mirov misilman hûlî be. Nebêje ya ev keçikê li mala me de hûrî ke. Hûrî ya cinetê ye min divê ez te mehr kim. Na. O jî mesele her kes niko vê bêje. Yanî sahabiyên pêxemberê Xwedê însanên normal bîn. Însanên tabiî bîn. Însanên xwezaye bîn. Yanî nagota ev te ez çawa bêjim min ez ê vê keçikê li te mehr kim. We nagota. Yanî lê belê qusûra wê jî dibêje lê piçkeyê çevê wê hewl e. Ev ji me re hemî mînak in. Ku em çawa bîn nav em misilman nav xwe de çawa bîn. Mixabin ev exlaq li me de rabiye misilmanî misilmanî biye şekil biye em bêjê rêh biye cubbe biye şaşik yanî mirovê we çêbe hal ew e ew çend qurîşo jî tê kirîn lê belê li vê li vê ilm û ilm û edeb hebe ilm hebe edeb hebe bingehî hebe bingehî Quran hedîs exlaqê pêxember divê ma re hebe. Belê sehabiyên pêxemberê Xwedê hûlî bîn. Hedîsa 544 ê. An Enes radiyallahu anhu qal, Qal en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûnî got, Ma tehabba raculanî illa kane afdaluhuma eşeddehuma hubben li sahibihî. Ma tehabba raculanî Du zelam heş hev bikin ji bo Xwedê, ji bo rizaya Xwedê weke du bira heş hev bikin du bira zelamê misilman mêrê misilman Îlla kane afdalhuma vêca kê ji wa kê ji ji wa ji yê dijî afdaltir e, ji yê dijî çêtir e li nik Xwedê, eşeddehuma hubben li sahibihî kê bêhtir heş kî ji wa bêhtir heş birayê xwe yê misilman bike ew afdaltir e, ew çêtir e ji yê di. Bila vê de bisekine heta dersî kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.